Ji hunergeha welat vîdeoklipa binavê welato ji koma agirî hat weşandin. Klîp binavê welato ji gotin û awaza Baran Dilbahar hatiye çêkirin û arenca stranê ji laya Hikmet Mîlan hatiye encamdan. Ev berhem li demên herî dijwar de hatiye çêkirin û xebatên wê hatine encamdan. Bi taybet di rewşa niha ya Rojavayê Kurdistanê de ku di her hêlê de Dewleta Tirk û çeteyên xwe hêrişî ser Rojavayê Kurdistanê dikin, bi taybetî bajarê Kobanê. Ev berhem li bajarê Helebê taxa Şêx Mexsûd di bin zext û zoriyê niha ku ew tax hatine dorpêçkirin hatine çêkirin. Hejmarek zêde ji hunermend û xebatkarên çandê beşdarî vê berhemê bûne û xebatek kolektîv birêve birine. Navaroka vê berhemê ji bo evîna welat hatiye çêkirin ku dibêje me çi hebe welato bo te dê bidin. Hunerge 24